Silav û rêz xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mirror pêşkêş kem û li vê hefteyê peyamnêrêt me li seranserî parêzgeha Dûkê featureên ciwan berhev kirîne. Em ji dê pêşkêşî hewe kin. Li destpêkê serinca hewe bo çend babetan veguhêzim. Welatiyek bo demê çendîn salane lehmil be'cînan dirûst diket û ew bi karê xwe yê dilxweş e. Gencekî karê xwe kiriye çavdan û serederîkirin digel gulan, lewran pisporiyeka baş û zanistî pê divêt. Xwendkarekê zankoyê kargeheka dirustkirina perdan danaye û perdên ciwan û serdem dirust diket. Dubare rêz û silav li hebin bînerên hêja û xweştivî li her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Peyamnêrê me li seranserî parêzgeha Dûkê li vê hefteyê featureên ciwan û serencrakêş berhevkirîne em ji dê pêşkêşî hewên hêja û xweştivî kin. Xweştiviyan renge gelek kes hebin li wî demê bûşayiya demî hey çendîn karan bikin ji bo peydakirina dahatekê rojane. Hemze Barzan keseke li Dihukê kargeheka dirustkirina perdên ciwan û serdem heye. Vî babetey bibînîn. Ev e kargeha dirustkirina perdan e. Perdên pencerên penceran e. Vê cayê jî şiklê teyî, nexşê teyî, her new'ê teyî û new'ê hey debel beten e, new'ê hey êk beten tune ye. Ew perdê qumaş e, tûl e. Ew ew qumaş nûke jî yê moy. Bes merhale ge merhalê bedil bît û new'ê nîtir têne derê, cûrê nîtir tên. Ev zîbra jî hewmekî dirêj e wê tê derê, new'ekî ciwan e û. Ew dî qiyasa dimîn te, mexsed nexşê xwe hemî me yê erz kirî. Xelk dêt mexsedê qiyasî de tin û qiyasê talemê ne wekî yek in, pencera hemî wekî yek nîne. Lêre em çê dikeyn û difirûşin û hazirî em tirûşin û wekî dîke dê qiyasa te jî mexsedek bêt qiyasa ji te nebidetin em qiyasa bo çê dikeyn û difirûşin. Teb'a ev e yanî mexsed betanek e, betanekî bi tune ye. Yan her qumoşî jî em çê dikeyn, dideyne çêkirin. Bes ew dîke betanekî tune ye, êk qed e. Mexsedê bişte rismê zarokê min de mesela yan rismê wî bi xwe yan rismê xêzana wî dê teb'e keyn û dikeyne perde û dîne lêre dê qaîde û zincîra ji te bo çê dikeyn û dê deyne. Hindî dîke qumaş e, ew modelê qedîm qumaş e, beten e, lastîk e, qîraca wê ye û qaîde ye. Ew tiştane hemî ye heta êkî dede çêkirin. Bes ew e êk ew tune ye yanî êk ca tune bê mişkile yanî gelek nabe nebete xeyatî û ne niza çi û boyê wî jî erzantir e. Qumaşê sade hey xwe re erzantir. Qumaşê sade. Piştingî nexiş tên eger mexsedekî heza nexşa lê bitin û tiştekî ciwantir nexiş girantir e piçek û piştingî hey melekî ew debil betene du zincîr e tu şê torî û rûn key û nexşê bînê xwarê ew jî hey ew hemûya girantir e nav modêlan e. Xwedê zehmet ew jî du sê merhelek re derbas bîn. Merhelek me hey qumaşbirîn e. Piştî qumaşbirîn em xilas kein dişte ser mêza dîke tête tîp kirin. Piştî hingî lêre qaîde têne birîn û piştî hingî exîr merhele merhela lêkdanê ye ku perdey di lêk den û piştî hingî di keyne naylûnê de û di xilas bîtin. Xelk hejar û ewan e çunku me ya danay erzanî yanî bihayekî baş û guncayî û tiştekî law e. Ji ber hindê em şûyan midlekî kêm de gelek muşteriya peyda kirin. Sebebê çi ye? Sebebê hindê ku tiştê me yê baş û erzan e. Sîka heyniyan em hemî pêncşembiyan saet teqrîben 12 û nîv nîvro saet yekî nîvro em barekî dibeyn û çîne meydankê. Li wê rê jî em difiroşin û qiyas bo mîsal hindek xelkey xelkê Zaxo ye, Amîdî ye, Dêre Lokê, Şêradizê ye dihête meydankê sebebê erzaniyê dihêtin qiyasekî didetin eger na meydankê xirab gerek ew qiyas niye çunke qiyasê hindeka biçîk in, mezin in yan sentîm sentîm ferq e. Lewra ev kargeha me danê mexsed bo wan jî yanî şûlekê serîhtir. Şûlekê leztir dihêt qiyasa detin min dê nîv saetê de du saetekê de ku çend qiyasa hene dê bû saf keyn û dê qiyasê xwe ge xwe bide yanî hewce nake careke dîke bişte şêle dizê û careke dîke pêncşembiyeke dîke bê deve her cayê me wate bîn yanî mexsed me qiyas pêncşembî welgir bûn doşte pêncşembiyeke dîke bes nûke ne nûke di rojê de dê bû çêkeyn û dîge xwe bide. Xweştiviyan renge ew kesên hez ji gulan bikin, hizir bikin boçî gulên wan li werzê havînê zer dibin an çawa bihêne avdan, dê çawa serederiyê digel gulan kin. Ev pirsê te gelek caran têne kirin. Kesekî nemamgeheka gulan li Zaxo dane, ew gulan berhem dînît û difiroşît jî. Pêkve vî babeteyê bibînîn ew dê çawa behs li serederiya gulan ket. Navê min Silêman Mehsin Kerîm e, ez xelkê Zaxo me. Ev e bo demekê dirêj e ez wekî dibêjin min hez li ser vî karî hebû û ez vî şolî dikim. Ev vî şolî pêtivî meselen demê heye. Meselen heke vê gavkê tu bêjî ez ê meselen tiştekê çînim meselen lazim e te dinyayeke erdî hebit. Ew erde jî meselen vêt hikûmet bide te ne ew e tu meselen Parey şinik xwe çiko parey xeyalî dê lê çid. Meselen ev bînzale û çiha dirê vê gavkê ne wek evê xedrawatî wan a. Ev xwe gul ji gele erda bo me tên. Ji Holanda tên, Îtalya, Tirkiya, hinde newê tên meselen ji Taylandê tên. Pes kêmek in evê ji Tayland tên. Çek meselen kiriyê wan giran in ew dîne gulê wan çek giran ser alemê ser dikin talebiyat ser wan nîne. Û serederiya wan ji qapik û ew tên hemî cahiz in. Axlebe hemî cahiz bo me tên. Axa wan a li gel ma, tiştê wan hemî li gel in. Serederî ji li dîv cewî dimînit avdana gulê. Hindek gulê heyên heş avê dikin. Hindekê tên meselen heş avê nakin. Me cihê heyn meselen yê hey heş cewê rutubet dikit em deynin alê rutubet lê hebit çekê daîmen wek şiratî lê hebit em deynin wê. Yê hey heş ber camê dikit em tebîî ew bes li ber camê ne. Bes hinde cara new'ê heyn lazim e bên guhorîn cihê wan tavil her çar rexa bidit. Em wê ji serederî digert. Yê heyn yê ji derve Yê ji derve axlebe yanî sih bi tav bi tinde gulan ne mişkîl e. Ax ya Holandî hey ya Tirkî hey bes nûke Holandî êkcar nayêt bes yê Tirkî hey ya Tirkî em axlebe gulê xwe dikin nav wan de yê bêvêt em bo dikin ya yê heyn gul ji meselen li ser axa vêrê dijîn bes nisbet gelek kêmê gula hey yanî tên û her vê ew pîrmûse ji di nav de bit. Heta tehemilê bikin. Madê teyn, meselen kîmyayê teyn, new'êt kîmyayê teyn yê di gulan e, ne wek kîmya me ya spî ya berê ya hedîqa û bîstana ne ew e. Ma kîmyayê xas ê teyn yê di gula. Ew ji bo zanî kîj gulê tê dikarînanê. Ew gula meselen xwehr bibit an belgê wê şikest tiştek yanî lê bit wek Teslîh yanî yê hey mawadê gulê rast ket ew dî ha wisa ye hey. Ev xwe gul hemî qayîm in. Li dîf mirovî dimînit ka xwedankirin çawan e. Gul hemî qayîm in. Meselen eve metat e, alim hemî dizanit xwedan kir. Bes ev new'ê gulê xerîbê hatî zî bi zî xelkê me nizanit xwedan kir. Bes em dizanin. Gul ji wek biçîkî ye. Vê çavdan te hebit. Kîj demî meselen biçîk girî tê diçê şîrî diyê xwarinê diyê. Eve ji wesa. Tu dizanî biçek rengê ew dî bî vê tu avê bidiyê. Tu bizanî cihê wê nexweş e bedil ke. Eve tiştê hereza bît gulê de. Gulê serê sabit nînin çi guleka bit. Gul jî wek borsa dolarî ye. Dolar giran bit gul giran dibin tebîî. Eve hemî pê ve çiku ne meselen întacê me yê vêre ji derve tê. Vija li wêrê jî tehekim pê tê dikirinê. Xelkê ev mirovê piçekê mezin axlebe heş gulê ji derve dikin. Bes ev meselen dibêjin ev ê di ber malê meselen jinik in ev in heş tiştê daxilî dikin nav malî wek nav malî. Vêca gul ji nav malî ye. Yê ji daxilî pitir hejê dikin. Gulam yê siyara çêdikin meselen bo xwazgîniya vê gavkê pêş ketîn meselen Xwazgîniya dê çin destpêkê dê gulê bin meselen qeftek gula bû ser ziyareta meselen gula bû hemî helkefta em çê dikin. Hindek gulê ten gelek heş ronahiyê dikin, hindek hejê nakin, hindekê ten heş sarmayê dikin, hindek heş sarmayê nakin. Vêca gul hindî li ber sarmayê bit, çê nabit, yê gulek hebit bila bibit jor be. Heker telef bikevtê rastî xisaretiya wê gelek e. Yanî çiko hemî bi dolarî ye. Yanî kite kêm nebe te bi dînarî em dikirin hemî bi dolarî ye. Dirustkirina lehmil ecîmê anku hevîrgûştî şarezayeka gelek geleka baş pê divêt heta ku xwarineka xweş û bi tam û bi lezet bihête dirustkirin. Li sinûrê qezaya Berdereş kesek ev e bo mayê çendîn salan e karê hevîrgûştiyê diket. Pêk ve vî babetê bibînî û bizanî ka mandîbûnê bi karê xwe ve dibînît yan ne. لە سەرەتاوە عەمرم تەمەنم 17 ساڵ بوو چوومە هەولێری ئیشم کرد مەتعەمی برام هەبوو لەوێ ئەمن و برام پێکەوە ئیشمان دەکرد مەتعەمی وەستا وەلید مەتعەمەکە بڕەک بچووک بوو تەنها لەفە بوو دواتر لە سێ ساڵیش لەوێ ئیشم کرد هاتمەوە بەردەڕەش مەتعەمەکی گەورەمان داناوە بەناوی وەستا وەلید. سەرەتا یەکەم جار چامان کردەوە گۆشتەکەش لەکن قەسابی دێنین قەساب یوسف کۆچەرەش ئەوش بەناوبانگە لێرە هەمووی خۆمالیە هەر لە سەر بڕینەوە هەتا ئەمە بینە ناو مەتعەمیش هەر خۆمالیە و هیچ شتێک تێکەڵ ناکەیت تەنیا کە گۆشتە و دۆنە و بەهاراتی تایبەتی خۆیشی هەیە لامازین لامازینەوانش بەناوبانگە بە بەهاراتی تایبەتی خۆیتی لە موسر دەینین گۆشتەکەش ساف خۆمالیە هیچ حیلە و حەوالەی لەناو نییە چا دەکەین و دێین ئێرە و ئەوەش هەویرەکەیەوە هەویریش لێ دەکەینەوە و و هەندە نەوعیشی هەیە گەورە عادی هەیە و و دەبلیشی هەیە و بە هێلکەیە و بێ هێلکەیە. تایبەت قەزای بەردەڕەش ئێرە حەزیان لە چەوریە ئەمەش هەر نەفەرەک بێتە ئێرە چەوری بی دواتر جارەشی دێتەوە ئێرە مەتعەمانش گەر زۆر بەناوبانگە بە تایبەت سەنتەرەکەی چکە سایدی دهۆک هەولێرە ڕێگای ڕەئیسیە خاس بە تایبەت ترێلەکان زۆر خزمەتی ترێلەکەمان کردیە و خەلکی بەردەڕەش و ئەو خەلکەکانی مەسەلەن لە هەولێر دێت گەشتەکی دەکا لۆ بەرەو دهۆک تەبیعیە ئەوە ڕێگەی سەعاتەکی لێ دەدا لێرە دێ نانی دەخوا نانەکەی بە دڵ وی کە بێتەوە جارەشکە نانەکە لێرەوە دەخوا. نابی نە زۆر بی و نە بڕەک کەم بی لەگە فڕنەش لەگە سارد بیتەوە ئاگرەش پێ بیت ئەگە سارد بتەوە لامازینەکەش سا نابی. لە ئامادی ڕاست ئامادە دەبی چار دەقەیە سێ دەقەیە لەحمەعجینەکەش دەردەچی. زۆر خەلک هەیە دێن حەزیان لە لەحمەعجینەیە لەبۆ پیازەکەی. نەفەرەکە ئێستا دەبی گۆشتی کەبابی لۆی دانێم یان گۆشتەشی تایبەت لۆی چاکەم بە بە مەرجی ئەوە پیازی لە ناو نەبی ئەوە حەزی لە پیاز نیە و نەفەرەکانیش گەشت تەبیعیە بە پیاز بێ پیاز بی دەخوا. Bo peydakirina girnijînekê li dev zarokan kesekî di nava avahiyekî de yarîgehek bo zarokan danaye û çendîn yariyên cûra û cûr û serincrakêş di nav vê yarîgehê de dirust kirîne. Vî babeteyî bibînîn. Ev cihe cihekê zaroka, cihekê neşatiye yê hereke ji bo wê çendê ku ev zaroke Ciya da bêhne veguhastin bo cihekê dî ku pitir mifayê jê bibînin. Em wek grûpekîn, grûpê Tanya House, me hizir kiriye vî projeyê li seranserî bajêrê Dihokê her herwa sal li Zaxo cihê dî jî bêhne vekirin. Berê her tiştekî hebîtin cara dibêjin qonax qonax e. Em di vê qonaxê de me teqrîben me 60 sedê 70 sedê serkeftin nayînay. Û înşallah piştî wezayê koronayê, piştî vî bar ew diya nexweşiya koronayê, Em dê hêzên kêm de cihê dî jî bêne vekirin. Bahayekî minasib e wek çav bahê bajêrê Duhokê hemiyan me hizir kiriye di vî wez'ê koronayê de û Di vî wez'ê koronayê de û di vî barûdoxê wisa yê neguncayî de ku bi jiyara xelkî me hezir kiriye bihayekî her her erzantirîn biha kar bînî bi wê çendê ku zarok hemî mifayê ji vî ji vî projeyê bibînin. Me yariyê teyn me hemî jiya me teyn me jiyê teqrîben sê salî û heta teqrîben 13 14 salî û heta jiyê teqrîben me jî şên bêne vara çinkî me hendek yariyê teyn ê gencat gencan e. Meselen fîşe ye, hok ye, boksîng e, yariya çekûç ye, yariyên genca ve girêdayî bin. Me ev yariyê hemiyê tîne. Yariya me ser sîstemekê professional ê serdem e. Sîstemekê safety ye, hemî safety ye, hatiye safety kirin. Me bo şarezat vî borî de înabûn ji derve li Sînê me înabûn. Ji bo wê çendê ku em şên bor cihekê guncay çêkeyn bo vî zarokî demê çi te daxilî vê de çunkî bîtin zarokê me neşata wan hereka wan pitir bîtin ji herekayên ji derve. Li vîna wan zêdetir bîtin. Me hemî hatiye texlîfkirin bi îsfencî û bi laylonî û laylonekê ku dibêjinê fom, ev fomê henê parastina zarokî diketin ji her zarbeke wê bît, her her lêdaneke wê bîtin parastina wî diketin. Xweştiviyan ev ew fîçerbûn yên peyamnêrêt me li seranserî parêzgeha Duhokê li vê heftiyê berhev kirîn û me jî pêşkêşî hewên hêja û xweş tivê kirî. Ta heftiya bihêt û hindek fîçerên ciwantir û serençrakêştir bo hev berhev bikên bi xatira.